Encumena Mîdya ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê li navçeya Mamzawa ya li derdora bajarê Hewlêrê salvegera damezrandina xwe ya yekemîn li navenda xwe vejand. Di salvegerê de pêşangeheke tabloyên folklorî Fuseyfusayî hat vekirin. Encumena navborî kar ji bo anîna rêxistinên navdewletî yên ku alîkariya penaberan dike ji bo navçeya Mamzawa û endamekî Encumena Mîdya wiha dibêje. Karê xwe dikin, me derê gelek munezema daye, gelek alîkarî û me gihandê xelkê xwe li vê dê û taban em dixwazin di va gavê pêş de dîsa dengê me bigihê wanakê û gavekê bi alî me de bavêjin û em êşê miletê xwe tiştê xwe em ji wan re bêjin û pêk bênin. Li gor endamên Encumena Mîdya ya Mamzawa ku ew ji bilî kar û çalakiyên xwe ew daxwaz ji rêxistinên navdewletî dikin da ku bêhtir alîkariya penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li wê navçeyê bike. Înşallah projeyê me gelek in. Wna munezemata re gelek îşê me heye em ê bikin û em xizmeta penaberê xwe dikin û teban em hemû yanî xwebexş in. Di salvegera yekemîn ya wê encûmenê de kesayetiyên siyasî û civakî amade bûn. Her wiha pêşangeheke tabloyên folklorî Fuseyfusayî hat vekirin. Di pêşangehê de tabloyên cor bi cor hatin namayîşkirin. Ez hatim vê meredê min beşdarî kir ji ber eno em bêjin Kurd hemû yek in. Hemû yek in û em de'ma jinê Êzîdiyan û jinê Kurdan tevayî dikin. Va remzeke em xwe zanin feneke alemê feneke fuseyfisa yanî mozayîk û rengê xwe jî hene. Bi îtîbar em dibên Mela Mistefa remzekî mezin ji Kurdan re û tiştê ku dirust kirî ji hemû Kurdan re. Navçeya Mamzawa li gundewarên Hewlêrê dikeve û hejmareke mezin ya penaberên Rojavayê Kurdistanê tê de bi cih dibin.